Rojnameya Tarafê nûçe dîtine, yanî ew rojeva rastîn a Tirkiyeyê dîtiye lê ew jî ji aliyê xwe ve bi taybetî jî li dijî Kurdan xwediyê manîpulasyoneke mezin e. Nûçeyên wan mirov dikare bibêje gelekî ji vî alî ve gelekî li pêş in. Behsa Şemzînanê hatiye kirin, Şemzînan hatiye dîtin, li ser wê nûçe hatiye çêkirin, bi Helebê hatiye miqayesekirin, behsa wê derê hatiye kirin lê Kurd û tevgera Kurd, sûcdariyên li dijî tevgera Kurd tevî ku manşeteke wisa hatiye avêtin di vê nûçeyê de xuya dike. Ji xwe di quncikê wan de û qunciknivîsê wan jî mirov dikare bibêje ji binî ve li dijî Kurdan dinivîsînin. Rojnameya Tarafê ew Sedat Selîm Ay dîtiye. Sedat Selîm Ay ku niha hikûmeta AKP'ê dereceya wî bilind kiriye û komîserek bû ku îşkence li girtiyan kiribû, dîsa tecawizî girtiyan kiribû, behsa wî heye. Ew nûçeya gelekî derxistine pêş û ziyareta Başûrê Kurdistanê hevdîtinên Wezîrê Karê Derve yê Tirk Davutoglu hatiye dîtin lê li vê nûçeyê de jî berovajîkirinek heye mirov dikare bibêje sûcdariyên li dijî Kurdan hene.